Endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û Cêgirê Serokê Hevpeymaniya Niştîmanî ya Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê Doktor Ebdulhekîm Beşar di çarçoveya beşdarbûna wî di bultena Ark TV de got ku Heşda Şe'bî û pkk destek in li dijî Herêma Kurdistanê. Belê rast e. Pkk û Heşda Şe'bî her du destekê wan wan her du bi hevdor dilebitin. Yek li yek seriyê, yek mejiyê, yek ganiyê her du desteka bi hevdor diherikînin li gor mesleha wî cihetê îqlîmî taybet Îranê ji bo dîsa zê bêjin herêmê lawaz bikin, Partî Demokratî Kurdistan lawaz bikin, dekaribin herêmê têxin bin rola xwe de. Heta roj îro Herêma Kurdistan herêmek serbixwe yê ji nahiya biryara siyasî de. Biryara siyasî a kurdewarî diparêzin, karin parêzin. Ew dijê vê meseleyê dixwazin wê bêrol bikin, wek kesên din bêrol bibe gi biryara wa têkev destê dewletên îqlîmî de. Û lê ez bawer im 100% û Demokratî Kurdistanê Iraq, cenabê serok, serokê hikûmetê, cenabê serok wê karibin vê biryara kurdî a netew wê biparêzin heta tarî.